Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 42. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir, werger, tercüme Ebdulezîz Xetîb. El-Babu Thalithu fil Fukahat. Mudde'in Nubuwetî. Pişka sisiya derheqê pêkenûka de. Mudde'in Nubuwetî, zirpêxemberek. Îdde'a raculun en-nubuwete fi eyyam-ir-Reşîd, felemma mesele beyne yedeyhî qale leh, Mellezî yuqalu anke? Qale înnî nebiyyun kerîm. Qale feeyyu şey'in yedullu ala sidqi da'wak? Qale îs'el ma turîd. Qale urîdu en tec'ale haulâ'il memalîkel murde el-qiyâmes-sâ'ete bilihan featraqa sâ'eten thumme rafa'a re'seh ve qale keyfe yehillu en ec'ale haulâ'il murde bilihan ve ugayyire hâzihi's-sûretel haseneh ve innema ec'alu ashâbe hâzihil-lihâ murdan fî lehzatin vâhideh fedahike minhu'r-Reşîd ve afa anhu ve emere lehu bi-silah. Zirpêxemberek, ser zemanê Xelîfe Harûn Reşîd zelamekê doza pêxemberiyê kir. Haşa got ew mêr pêxember e, got ez pêxember im. Dema anîn huzûrê, xelîfe jê pirsî, Ev çi ev çi ye derheqê te de tê gotin? Yanî însan derheqê te de te hin tiştna dibêjin, ev çi mesele ye? Ewî ewê wî zelamê got, Ez pêxemberek xwedanşeref im. Xelîfe got, Delîla rastiya doza te çi ye? Tu vê dawayê vê dozê dikî, delîla rastiya vê dozê çi ye? Got, Te çi bi vê bixwaze ez ê pey bînim. Xelîfe got, Ez dixwazim tu va xulamên lawikên bêrêh, ew xulamên me yê li meclisê de, ev ewên lawik yên bêrêh hê rêha wa riha wa nehtî, di cih de xwey rêh bikî. Yanî bila riha wa bê li cih de. Zirpêxember zemaneke fikirî, mideteke fikirî, paşê serê xwe bilind kir û got, Dilê min naxwaze ez va lawikên spehiyên bêrêh xwedî rêh bikim. Lê lê belê heger te bivê ez ê cih da û va qas zilamên xwedî rêh hemûya bê rêh bikim. Ez ê riha hemûya cih da ji halê rakim. Harûn Reşîd kenî ew efû kir û emir da ku çend qurîşek pere bidinê. Yanî got însanê hûlê ehmeq, hûlê bêaqil ne zelamê îtibarê ye, pê kenî û çend qurîşek pere danê û rê kir. Cewabu mudde'in nubuwetî li ehedil mulûk. Tenebbe'e raculun fi eyyamil mu'tasim, felemma hadara beyne yedeyhi qal, Ente nebiyyun? Qale ne'am. Qale ve ila men bu'ithte? Qale ileyke. Qale eşhedu enneke sefîhun ehmeq. Qale innema yub'athu ila kulli qewmin mithluhum. Fedahikel mu'tasimu ve emere lehu bişey. Ciwava zirpêxemberekê, serdewrê Xelîfe Mu'tasim zelamekê îdia pêxemberiyê kir, haşa got ez pêxember im. Dema anîn huzûra xelîfe jê pirsî. Xelîfe Mu'tasim ji wî zelamê pirsî, Tu pêxember î? Got, Belê. Got, Xwedê tu rêkirî bal kê va? Xwedê te rêkirî weke pêxemberkê tu rêkirî bal tu rêkirî bal kê va? Got, Bal te va. Xwedê erê kirime bal te va û diqena ez hîdayeta te bikim, îrşada te bikim. Got, Ez şehdebûnê didim ku tu bê eqil û ehmeq î. Wî zelamê got, Xwedê her nebîkê rêdike bal yên wek wek xwe va. Yanî her nebî tê rêkirin bal yên wek xwe va. Mu'tasim kenî qenciyek pê kir û rê kir. Yanî çend qurîşê pere danê û ji huzûra xwe rê kir, got ev însanê wî ehmeq ne zelamê pê re dirîjkirinê ye, ne zelamê dabaşê ye. Ehsin texlas. Tenebbe'e raculun fi eyyamil Me'mûn wedde'a ennehu Îbrahîmul Xelîl feqale lehu'l Me'mûn inne Îbrahîme kânet lehu mu'cîzat we berahîn. Qale we ma berahinuhu? Qale udrimet lehu narun we ulqiye fiha fesaret aleyhi berden we selama we nahnu nuqidu leke naran we netrahuke fiha fe in kanet aleyke kema kanet ala aleyhi amenna bik Qale hazihi sa'be Qale feberahinu feberahine Musa Qale we ma hiye? Qale elqa asahu feiza hiye hayyetun tes'a we darebe bihel behre fenfeleqe we edxele yedehu fî ceybihi feexreceha beyda Qale we hazihi aleyye as'abu minel ula Qale feberahine Îsa Qale we ma hi? Qale ihya'ul mewta Qale mekanek qed weselt Ena adribu reqebetel qadî Yahya bni Ektham we uhyiyehu lekum es-sa'ete. Feqale Yahya, Ena ewwelu men amene bike we seddeq, fedahikel Me'mûn we a'tahu caizeh. Ser zemanê Xelîfe Me'mûn de'wa pêxemberiyê kir zelamekê ser zemanê Xelîfe Me'mûn de'wa pêxemberiyê kir û got, Ew mêr Îbrahîm Xelîl e. Yanî zelamê çû huzûra Xelîfe Me'mûn got ez pêxember im, ez Îbrahîm Xelîl im, Îbrahîm pêxember im. Me'mûn gotê, Îbrahîm Xelîl mu'cîze û delîlên wî hebûn. Ewî got, Mu'cîzên wî çi bûn? Mu'cîzê Îbrahîm Xelîl, Xelîl Îbrahîm Pêxember çi bûn? Xelîfe got, Agirek mezin kirin, ew avêtin tê de. Agir li ser li ser wî hênik û bi selamet bû. Em ê jî ji te re agirekê bikî û te bavêjin tê de, heger çawa li ser Îbrahîm Xelîl Hênik û selamet bûyî ew agir, ji bo te jî bibe bibe, ji bo te jî hênik û selamet bibe ew agir, em ê baweriyê bi te bînin. Got, Ev tişteke zehmet e. Ev ne gura qama min e, ez nika vê pey bînim. Xelîfe got, Nexwe mucîzên Mûsa pêxember bîne cê. Got, Ew çi ne? Got, Dema kupalê xwe, kupalê xwe yanî, Darê xwe û qamçiya xwe, kupalê xwe yanî esayê xwe avêt erdê, di cih de bû marek zîrek bi wî bi wî kupalê li li behrê xist, bi kupalê xwe û bi esayê xwe li behrê xist, behr bû du şeq, bû du qet ew têra derbas bû, dest xwe destê xwe ê xist Piziya xwe da û derê xist bû wekî lampekê şefeq da bû ew destê xwe ê xistî piziya xwe da û derê xistî bû weke lampekê şefeq da. Got, Wela ev hê zûrtir e. Ev evên te dibêjî hê jî zûrtir in. Xelîfe got, Nexwe delîlên Îsa pêxember bîne cê. Delîlê Îsa pêxember pêk bîne. Got, Ew çi ne? Got, Saxkirina miriya ye. Yanî mirî sax kirin. Got, Temam, ew ji destê min tê, ev her rehet e, ez ê kor min vê pey bînim. Ez ê ewil şûrekê, şîrekê, li serê Qazî Yehyayê kurê Eksem bidim û bikujim. Izna min bidin, ez ê ewil Qazî Yehyayê kurê Eksem şîrekê li serê wî bidim, bikujim, pişt re cih da wê Ji we re sax bikim. Ez ê cihda wî ji we re sax bikim. Qazî Yehya ji cihê xwe hilbeyî û gotê, Tiştek welî neke, min hê ji nuhû îman û bawerî bi te aniye. Nebiya tu min bikujî, tu min bikujî, vêca hî nuhû min îman û bawerî bi te aniye. Me'mûn kenî û qencî qencîke pê kir. Yanî got însanê hinde ehmeq, hinde bêaqil, dibêje ev pêxember im, her wext ji ber çend qurîşik pere ye, çend qurîşik pere danê û ji cem xwe rê kir. Wetenebbe'a axeru fî zemenil me'mûn, feqalel me'mûnu, Urîdu minke bittîxen fî hâzihî sâ'e, qale emhilnî thelâthete eyyâm, qale mâ urîduhu îlle sâ'e, قال ما أنصفتني يا أمير المؤمنين إذا كان الله تعالى الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ما يخرجه إلا في ثلاثة أي أشهر أفما تصبر أنت على ثلاثة أيام فضحك منه ووصله. Serdewrê Me'mûn, xelîfê Ebasiya Me'mûn, yekê yekê dî dûza pêxemberiyê kir, got haşa ew mêr pêxember e, got ez pêxember im. Me'mûn got, Wek wek mu'cîzekê ez niha ji te dixwazim, ji te zebeşekê dixwazim. Ez weke mu'cîzekê çilê zivistanê de. Ez nuhu cebeşekê, zebeşekê ji te dixwazim. Got, wî zilamê got, Sê roja muhletê bidin min, bide min. Sê roja tenê muhletê bide min. Xelîfe got, Ne, ez cih de dixwazim. Got, Ev bêensafî ye tu dikî, ya Mîrê Mumina, ya Emîr el Muminîn, ya Mîrê Mumina ev bêensafî ye tu li min dikî. Ew Xudanê ku erd û ezman di şeş roja de aferandî, encax sê meha de zebeşî çêdike. Yanî me zebeş, Xwedî ala zebeşî encax sê meha de, sê meha de digihîne berê xwe û çêdike. Tu sê roja xwe li min nagirî. Ev tiştik bêensafî ye. Xwedê bi xwe Celle Celaluhu sê meha de zebeş, cebeş çêdike, tu sê roja xwe li min nagirî. Me'mûn kenî û hediyeke dayê û rê kir.